72 Para cena Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Bêje bo min sirûş hatiye ku komeke cina guhê xwe danê û gotin bi rastî me Qur'aneke serserker bihîstiye ku rênivîniya duristkariyê didet. Lewma me bawerî pê kiriye û êdî em çi cara hevala bo Xwedanê xwe peyda nakin û bilind e bihagiraniya Xwedanê me. Ev e ne hewjîn wergirtine ne kur, nezanên di nav me de sebaret bi Xwedê gotinên gelek zêde sînorbezên gotine û me hizir kiribû ne mirov ne jî cin çi cara sebaret bi Xwedê direwa nakin û mirovên mêr hebûn ku penaha xwe bo cinên mêr înan lê ewan tenê barê wan zêdetir kir. Ewan jî wek we hizir kiribûn ku Xwedê kesê li mirinê naraket. Me hewl da ku destê xwe bidine asiman lê me zanî ku pir parêzvanên xurt hene û guriyên ku direjiyêt. Pêşta em tê de dirûniştin li cihada ku guhê xwe bidenê lê her kesê ku niha guhê xwe bidetê dê. Bizanît ku goriyek ku dirêjiyê dê li bendê bît. Em nizanin kanê dê nebaşî hebît bo evên li ser erdê yan jî Xwedanê wan dixwazît ewan rênivînî biket li nav me de duristkar hene û li nav me de evên dîke jî em peyrevî li rêkên cuda dikin. Em arxayîn bûne ku em çi cara nikarin Xwedê li ser erdê bêzar bikin. Ne jî em çi cara dikarin pê firînê li ber Xwedê birevin. Dema ku me rênivînî bihîst, me bawerî pê kir. Her kesê ku bawerî bi Xwedanê xwe biket, ew li dorandin û bar natirsît. Li nav me de evên xwe radestê Xwedê kirine hene û li nav me de evên bêdad jî hene û her kesê ku xwe radestê Xwedê biket, ew li rêya rast geriyane. Lê evên bêdad ew dê bibine sotemenî bo agirê cehnemê. Eger ew li ser rêbazê rawestabûn, me dê bo vexwarinê bi firawanî av daba wan. Belke em wê derê de ewan taqî bikin. Lê her kesek ku pişta xwe bide te bîranîna Xwedanê xwe, Xwedê dê wî bikete nav eşkenceya dijwar de. Mizgewt bo Xwedê ne. Lewma digel Xwedê gazî kesê. Dîke nekin. Dema ku koleyên Xwedê li ser pêya rawesta ku li ber Xwedê biparît. Hema hema ewan bi peytî derdorê wî girtin. Bêje ez tenê li ber Xwedanê xwe diparîm. Ez çi kesî nakeme hevalê Xwedê. Bêje bi rastî ez ji bo we Xwedanê zirar yan jî rêya rast nînim. Bêje bi rastî kes çi cara nikarît min li Xwedê biparêzît. Ne jî ez dikarim li kêlek Xwedê de çi penahê peyda bikim. Bes ragihandin li bal Xwedê û peyamên Xwedê her kesî serkêşiyê li Xwedê û peyamberê Xwedê biket. Bes bi rastî ew dê agirê cehnemê hebît ku ta bêdawiyê tê de bît ta dema ku ew belêniya ku bi wan hatiye dayîn dibînît. Paşê ew dê bizanin kanê kê yarmetîderên bêhêz û hejmarên kêmtir hene. Bêje ez tê nagehim kanê ewa ku belênî dayîne te nêzîk e yan jî Xwedanê min dê demekê bide tê de. Zanayê ewa nedîtiye lewma Xwedê li nedîtiya xwe ji bo çi kesê aşkera naket. Xêncî ew peyamberê ku Xwedê pejirandiye. Bi rastî Xwedê li pêş wî de û li paş de jî parêzwana dişînît ku Xwedê bide te zanîn ku bêguman. Peyamên Xwedanê xwe ragihandine. Xwedê ewa digel wan de dorpêç kiriye û hemû tişta pê hejmara hesab diket.